Belê temaşevanên hêja çaxê we xweş be. Mêvanê xeleka me ye îro mamoste Xebat Fendî. Ji Kobanê yê li Qamişlo dimîne. Nivîskarekî Kurd û şanogerekî Kurd e. Em bi hev re mamoste nas bikin, kar û xebatê mamoste di derbarê wêjeya Kurdî de nas bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr hatin ser çav. Sağ Ji xwe em mêvanê mala we ne, hûn jî mêvanê xeleka me îro nin. Em gişt mêvan û mezûban. Belê rast e. Em çawa Xebat Fendî wek nasnameya wêjeyî bidin naskirin? Xwedê pirsa yek wêjeyê xwenaskirin bide hinekî pirseke zehmet e. Belê. Bi kurtasî ez zayîna me 1972 ye li Kobanê, bajarê Kobanê. Yani em ê bajar in. Jiyana min normal bû yanî karê şanoyê destpêkê me karê siyasetê dikir yanî. Piştra tu zanî ê berê yani nifşê me berê hem siyaset dikirin, hem helbest dinivîsandin, hem şano çêdikirin, hem yani ew xusiyeta ew taybetmendiya tune bû di karê yekî de. Gelek tişt kar me kir. Zanî jiyan jî yani tim berdewam e, tim carna me yek ji beşekî tê beşekî. Anha jî em li wê derê ne. Te destpêkê di karê siyasî kiriye. Bandora karê siyasî li kesayete te li kar û xebatê ku îro derbarê şanoyê de dike. Bi Xwedê ê mezinekî bextewar bûm ez maleke yanî malê yekî siyaset me da de mezin bûm. Kalkê min bi xwe nivîskarê Hawarê bû. Belê. Yanî di nivîsê nivîse kalkê me hene di bin navê Lawê Findê de di Hawarê de hene. Ew bavê min jî ji wî bir. Yanî bavê min tena xwe ji kalkê xwe di wê rê de ma. Riya netewî de, riya qewmiyetê de ma. Bavê min xeleka yekemîn ji partî re li Kobanê çêkir. 1957. Erê. Ve çaxê li li Qamişlo li derdora Qamişlo mamoste bû. Erifiya ser cîlê yekem ê Partiya Kurdî çî bû. Ji xwe ji min re çi got, ez hinekî mezin wexta mezin bûm înan pê re ketine nîqaşê. Got berê ez komûnîst bûm yani berê şuî bûm. Got bes wexta me bihîst ku Partiya Kurdî çê bûye, me gotê çê nabe em Kurd bimînin komûnîst yani. Partiyê me Kurdî çê bûne divê em werin wana partiyê xwe. Ji xwe wî xeleka yekemîn, xeliya yekem li Kobanê li Kobanê çêkir. Şanaya yekem yanî. Xeliya yekem Kobanê çêkir. Û hûn zanin pişta bû bû çep û rast û bû partiyan giştî jî çêbûn. Ê ez di wî cewî de rabûm yanî. Cewî meselen civînê dizî û dijî hikûmatê û hikûmat hero were û mudahemat û û girtin. Yani bavê min nêzîkî 20 cara hatiye girtin. Yê alî rejîma. Alî hemû rejîman de. Yani rejîmê salên 50 de were. Erê. Heta em dikin mesela Hafiz Esed. Ji xwe 1991 çûye dilovanê xwe. Yani heta Hafiz Esed hebûye. Ji nêzîkî yani bêtirî 20 cara hatiye girtin. Goreyî wî ji min re gotî. Ji xwe ez gihame sê çareka yani. Belê. Me jî berdewam kir yani. Em jî di wê riya wî de ma, riya qewmiyetê de bi xelda nezer çi partî bê ne çi partî. Ew riha me re hebû yanî. Me ferq nedikir neka ba partiya de zêde ew nedikir yanî. Erê. Ez çar car hatime girtin cem aliyê rejîmê de. 1992 dost cara yekemîn. Ji xwe ez ji Kobanê em birin Minbicê, Minbicê birin Helebê, dawî em birine Şamê Fira Filistîn. Çar heyvan tê dirazan. Piştre dîsa ez sê cara hatime girtin. Cara dawî jî wexta întîfada Qamişlo ez hatim girtin. Ew cara dawî. Ew ji te re bû bandorek got te dest bi nivîsandinên şanoyê bike? Ji xwe yanî nivîsandin bi xwe tiştekî di hundirî te de yanî tu bi xwe nizanî tu kîngê nivîsînî ew kînga meselen ew ew rihatê te dibinivîsînî. Tişteke tu yanî wek çi wek emrekî te dike. Hema li malî te dibê lazim ez binivîsim tiştekî. Tiştek tê bala te yanî. Ew tişta tetwîr dibe, tetwîr dibe, mezin dibe, dibe dibe berhemekê, dibe kitêbekê, dibe mesela tiştekî. A. Yani bi vî awayî yek meselen carna yek belkî xew da bêjî radibe helbestekê dinivîsîne ya fikirê şanoyekê tê yekê ya tiştekê yekê. Belê rast e. Rola şanoya kurdî di wan zehmetiyên berê de li gorî rojên îro wê demê çawa bûn, niha çawa yê? Zehmetiyê ku niha hûn dikişînin gelo ji bo Xwedê. Zehmetî berê ji ji yanî yanî weke em ê tamek xwe hebûye. Yanî yanî ew bi dizî û em çû mala da û borovata da û dibê em dengê xwe daxin û cîran me nehsin. Yanî xeyrî xeyrî dewletê û xeyrî ewlehî dewletê cîran dibê ser dengê te nivîsin. Û meselen tikî bane keçikine keçik keçik dibin di sê miraqeba dane. Miraqeba dewletê dane, miraqeba malbatê dane, miraqeba eşîrê dane. Tu wê komê kom bikî lezetek xwe hebû. Tameke xwe hebû. Yanî erê em me astengî didîtin û gelekî zor bû. Lê hema min hatînin bîra xwe pir xweş bû yani wê çaxê. Belkî ew ê xwe ji niha xweştir bû. Erê niha jî tamek xwe dî heye. Lê hema yê berê belkî çûye ji ber ku çûye xweş e. Tiştê çûyî bêtir me re xweş in yani. Erê. Mamosta şanoya Kurdî îro piştgiriyê ku ji bo wê tê kirin, zehmetiyê ku hûn dikişînin, çi derbarê nivîsandinê de be, çi derbarê pêşkişkirina wê şanoyê de di civakê de yan jî li ser kenalan. Mamosta bi xwe yanî par kongreyê hererekê hebû, mudaxela min li ser vê meselê bû. Yanî şano merûf e ji berê de karê birçiya ye. Ev jî pirsgirêkek gelkî mezin e. Yanî çê nabe şanoger birçî bê û nikare ti karî bike. Erê karne çêdibin, festîval çêdibin, bes te dihisî ino şanoger heqê xwe nabe. Yanî çima hinek sazî ew meselem hinek kes çima destek nakin bê şanogeran ji bo çi em nizanim yanî. Eno şanoger roleke xwe mezin di civatê dîze û rola wê herî mezin guhertinê çêdike. Guhertinên mêjî de çêdike yanî. Yanî rolê ku şano dilîze belkî stran û helbest nikare bilîzin yanî. Bîtir millet de girêdayî ye. Bîtir xitabê xwe yanî bîtir rû bi rû ye yanî. Şanoger wextê ku wî destek bikin kare bêtir tiştine bide yanî. Ê mixabin tiştine çêdibin mesela her demakî ya festîval çêdibin ya mesela cara dawî festîvala monodrama çêbû te dihesî tiştek kêm e yanî. Yanî wek şîveke hinekî xwe ya xwe kêm e ya bê xwe ye. Yanî em dihesin eno şano mezlûm e yanî. Yani bêtir dibe şano destek bibe. Yani cihekî dikare guhertinekê di mêjî însana de çêke dibe ev hunera bêtir destek bibe, bêtir deam bibe. Şanoger karibe bilive. Çê nabe şano şanoger birçî bê. Ew karekî di bike. Bira mêjî wî ser şanoyê bê û karibe bêtir milet muxatebe bike. Em çawa dikarin destekê bidin şano yanî em çawa dikarin Bi Xwedê ê yani ê herî ê herî xuyakirin dibê yanî destek madî bê yanî. Yani çi xwaz jê re bînî ya meselen ji wan re tiştekî meselen ew bikî xas bikî vayê we ye bi heyv heyv sal sal ev ya we ye ev mîzana we ye ji xwe re bişixulin yanî. Ne mesela her ku şanoyekê çêkin her wela cemvî û cemvî cemvî bê tiştek hebe mixas ji wan re sal sal heyv heyv. Ne eno wek herin parseyê ji kesî bikin ya û cî nedin mesref nedibin belkî ne hêjan e. Bes şano timî timî mezlûm e. Şanoger daimen mezlûm e. Tu bi xwe jî du sala li Kobanê Serokê Yekîtiya Rewşenbîrên Kurd mayî. Di wan du sala de we çi karîbû ji bo wek sazî û ji bo civaka Rewşenbîran û tiştekî pêş xist. Xwedê piştî rizgarkirina Kobanê em vegeriyan ji xwe ez yani gelekî zû vegeriyam. Yani belkî ez piştî rizgarkirinê bi sê heftakî vegeriyam yani. Ez yek cihê hane ku gelekî zû vegeriyam. Û em me dixwast yani em wilo kelejan bûn û heyecan û em Kobanê û Kobanê em hemû tiştî em tê de bikin. Heta me karî piştî saleke yekitî rewşenbîra çêkira. Piştî tev yanî tevgereke mezin û çûn û hatin û rewşenbîra bibîne û û gelek ji wan çûne dervayê û kes êmayî hindik in meselen û nav xerabûna Kobanê de me karibû sazî çêkira. Me konferansê xwe çêkir wê çaxê tê bîra min 200 endam. 200 endam me çêkir û rêveberî întixab bû gişkî teqdiya televîzyonî gişkî muweseq. Wê çaxê yanî ê tê bîra min gelek tişt me kirin yanî. Ji semîneran, ji şahiyan meselen, şevbihêrkê xweş, carna me yek çalakî bi sazînê dir re dikirin meselen, minasebatê me hebûn meselen me ihya dikirin. Gelek heta karê hane tê bîra min e carek şerê sînor çêbû. Wexta Tirkiye, dewleta Tirkiye û sînorê xwe ava dikir. Çaxê milet rabû, milet nehişt yani gelê me nehişt sînor ava bikin. Yani heta em ketine em kî bêje em ketine nav şer jî. Yani erê. Yani ê tê bîra min me gelek semînerê xwe çêkirin û û pir baş bû yani demakî pir baş bû. Lê wata çî bû qederek çî bû em hatin bêdê. Rast e. Tu bi xwe jî yek ji wan kesê ku we şanoya dibistana şano we we çêkir. Şano Jiyan. Şano Jiyan. Şano Jiyan. Wek fikre ji kur bû. Şano Jiyan ba piştî ku em bêjin şoreşa Rojava dest pê kir 2012 Li Kobanê piştî ku meselen em bêtir yanî rêveberî destê xwe girte ser hemû saziyan ewan me fikre hebû em xortê nû xortê nifşê nû radibin em wan fêrî şanoyê bikin. Yani ne muhim û gelekî em şanoyekê pêşkêş bikin. Na perwerde bin ser şanoyê. Derfetek hebû cikî yanî cikî ji me re derfetek vekirin odake mezin bû xweş bû. û nema Sûriye jî nemabû çaxe yanî hikûmet jî nemabû nêzîkî çel şagirtî me hebû. 40 şagirtî me hebû keç xort dihat gişt nifşê çûk bûn. Yani ê herî mezin belkî 16 17 sal bû. Ê herî mezin zarok bû. Me wana fêrî usulê şanoyê dikin. Çawa şano çê dibe? Şanoger çawa bike? Çawa mesela deng bike? Dengê xwe hildê lê kin lê daxê. Kîngê daxê, kîngê bilind bike. Wek seqafeteke mezin ser şanoyê me û perwerde û spora wê û hemû tişt. Yani tê bîra min e derhênerek ji Libnanê hate cem me, ziyar hatibû Kobanê. Hat got ez kê dersekê were hazir me got serçav hazir bû. Got mamoste got ez mucamelata nakim. Got cewî we li vir çêkirî wallah li cem me kullî ew ew ê sînema da got em cewatine. Cewî temsîlî xalis. 100% me me şagirtê xwe xistine nav lîstikê. Çawa bilîzî. Usulê lîstikê çawa ne. Çukî da. Lê hûn zanin piştra şerê Kobanê dest pê bû hinekî ew bûn hinek dora çûna Ewropa me nikabû bîtir berdewam kira derfet ji wek me gotî na. Kesî ti destek neda me te ew ne we tim me bi xwe bi xwe dikirin. Ji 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 îmkanatê zatî bêtir wê tişek tune bûye. Te pirtûkek çêkiribû bi navê Çima. Erê. Sê şano te navayî min. Nav te ji kur bijart, naveroka wê, hûn behsa çi dikin? Xwedê pirtûka min 1999 min çap kiriye. 1999. Erê. Yani berî berî sala 2000 salekê. Min zane wê çixê wek min gotî dizî û Şamê me çap kir û me kirin bin şîranî Şamê de xwe re anî û tirsa wê çaxê û min zanin nîzamê Sûrî qewim bû, rejîmêkî qewim bû yanî zor û yanî zehmetî gelek çi hebûn. Lê me karibû mesela me çap bikira û me bigihanda Kobanê, Helebê, Cezîrê me bela kir. Sê şanoyê Kurdî, gera wendabûnê û xewnên wêneyan û ya de çi bû? Wê nawere bala min. Sê şanoyê Kurdî me hinek jê karibûn bilîsta yanî. Care par de festîvala herekê de xewna ha xewna ne xewn. Xewna ne xewn me monodrama bû ji xwe. Me wê mişareke kir par hema di herekê de. Navê wê geleka got ev nava meselen dibe navê yanî gelek caran nivîskar navê şanoyekê li wê mecmuayê giştî dike. Yani dibe navê wê ya xewna nexewn ba ya gera wê gera wendabûnê ba. Min na min navekî din dayekî. Yani bîtir wê çaxê di salê nûdî de bîtir pirsê me hebûn yani. Me pirs gelek hebûn me bersivê xwe tune. Fe min nav lê kir çima? Ev yek. Ya di diyan bi rastî ez bandor bûm bi wê çaxê zanî berê ew hebûn bekere hebûn. Bekerê hunermenda hebûn. Hunermendek Kobanê heye navê cihê dibin Miço Kendeş. Belkî te nas kî. Miço Kendeş hunermendekî gelekî bi qedre yani dengekî Kurdistanî. Bekerake wî jî hebû çima? Rastî ez pê bandor bûm yani. Yani bes ez ez nabêjim joraniye. Yani ez hem pê bandor bûme. Bes ez ez nika xwe qana bikim ku min wir haniye. Erê. Wilo min navekî xweş dî ji. Yek ji wan şanoyên di bin wî navê pirtûka çima din. Tu dikare behsa şanoyekê ji wan bike. Nav yani mijara wê çi bû? Wa dixwest çi bigînin kesên ku lê guhdar dikin, lê temaşe dikin? Xewna ne xewn ez kanim ew bikim. Xewna ne xewn yani hem xewn e hem ne xewn e. Yani ev waqî em tê de diîşin. Hem xewn e hem ne xewn e. Helbet dikî bibêjî yek ku va yani me 1999 de çap kiriye. Ne nivîsandiye. Nivîsandina wê 94 û 50 de ye. Yani 95 de min Şamê pêşkêş kiriye bi şanoya. Yani dike hesabekê bi wî bi wê wextê re. Miqarna wê bi wê wextê re ne bi niha re. Yeke yekî Kurd e, razayî ye. Di xewnê de dinêrê çawa Helepçe qesif dibe, çawa va Kurdistanê miselin gundê bên Kurdistanê gîş qesif dibin û wêran kirin hê û bar kirin hê û koçberî hê. Di xew de radibe bi xwe re bi xwe re deng dike. Di xew de yani şano gîş di xew de. Gîş xewne. Xewneke. Xewn û ne xewn. Yani xewne bes waqa. Şano gîş di xewnê de şi. Berga radibe û dilîzê. Îcar li ser meslehê çi heye? Tembûr heye, pênivîs heye û pirtûk heye. Îcar bi wan re bi wan re deng dikê. Ew tembûrê lomekirin didê, te ti awazê xwe çênekirine, te awazê şorişgerî çênekirine, te te kêmasî kiriye. Her wiha diçê ser pênivîsê dûsa te çîrok nenivîsandine, te rîwayet nenivîsandî, te roman nenivîsandî, te nizam helbest nenivîsandî. Diçê ser tifingê, tifing jî heye. Tifinga re dibêje dibê û yani we tiştek nekiriye heta niha. We şoreş çê nekirine, we ma çima em wan e, wextê we kiriba çima em wan e, çima em bindest in yani. Rast. Min got kî bibî bi bi pîvanê salê nûdî de neyê niha. Dawî hinekî li xwe vedigerê. Yani şanoyê de car teqeloba çê dibin. Xwe vedigerê. Vedigerê lêborînê ji pênûsê dixwaze. Divê na te kir yani te nivîsand. Yani dîroka me Kurdî wêje heye yani. A çîrok jî hene û helbest jî hene û şano jî hene, roman jî hene. Îcar tê ser tembûrê dîsa. Dîsa dibêje we jî ava çêkirin û xweş bûn ew bûn. Tifing jî şoreş jî rabûn dibê. Bes dibê çima mûl û man. Madem gişa karê xwe kiriye, çi mamûl û man. Helbet fikirê şanoyê yekitî ye. Yek yekitî ne ê partiyan. Yekitiyeke hunerî ê ê va edewatana. Tifing û tipênivîs û tembûr. Yani yekitî va edewatana. Taban ser isqatê be ser yekitî Kurda jî ser partiya jî ser saziya jî yani bes bi îtibar îtarê xwe fenî ye. İtar ne siyasî ye. İtarê şanoyê fenî bêke, çê nabe siyasî bê. Dawî lêborînê ji gişa dixwaze, divê wekiriye, bes çima çê nebûye? Taban me wexta min par çêkir, min isqatatê wê hanî ser Efrînê jî. Yani wek dawê misalahake çê dike, eno me tişe kiriye. Belê rast. Şanoyên ku we pêşkêş kirine li Qamişlo, li Kobanê, li Amedê û li Şamê jî. Çawa dihat qebûlkirin di civakê de bi taybet li Şamê meseleyên rejîmê û ew çawa dikarîbû li Amedê meselen bidin qebûlkirin civakekî bêtirî xwe bi ol fikirê dayî? Xwedê li Şamê me got we çaxa em xort bûn bîtir tu zanî yek xort dilê yekî xwîna yekî germ e û ew e. 1994 a de Ez li Himsê esker bûm wê çaxê. Ê hevalê me got li Şamê yanî şanoger lazim in. Ê em jî hîngî xwîngerm bûn, em ji Himsê diçûne Şamê, me birova çêdikirin êvara înî û em sibê zû jî vedigeriyan ya êvara yanî yanî şevê sebtê em vedigeriyan. Yanî karekî tikî wî ji me cebar dikiriye û tirs û xeterî yanî em batana girtin mala me xerab bû. Belê rast. Yek esker bê û herê Şamê bi rovata çêkê înî înî û vegerê ciyê xwe û eskeriya xwe bike. Yanî ey îxbarî ser hebe ew tişte bê mala wî xerab bê. Û dîsa me dikir. Me dikir di wa di zerfê teng de yanî gelkî teng bû. Û hemû jî yanî heta yanî kiriya rê me re tune bû. Bes me bi zorê dikir. Ew qas yanî lezeta wê hebû û teama wê hebû û me me dixwast em bikin yanî. Wê çaxê tê bîra min e. Şanoyekê me pêşkêş kir. Helbet şanoyê wê çaxê me me got kî pîvanê wê çaxê re ew bike. Ne wek şanoyê niha ronahî heye û muzîk heye û salê heye û nizam çi heye. Ev tiştane gişt tune bûn. Ya em çûn rihlakê çol bû, milet dihat. Ya di malekê de bû, ya li li xota em carna çûnekê dizî yanî. Li Şamê hinekî azadî hebû ji bîtirî menatiqê Kurdî. Yani bi îtîbar asime bû, paytext e, hikûmetê pir tedqîq nedikiriyan. Yani îtîbar kir va maleke ji xwe re hatine seyranekê. Û nizanin ma meselê wir e. Yani ne wek deverê Qamişlo bê ya Kobanî bê ey hereket ehzab bûn ew. Hinekî hereket xweş bû, lê dîsa dimînê ew bû yani. Yani dîsa seriyet hebû, tirs hebû. Tê bira min e min şanoya zindan pêşkêş kir. Zindan taban gelek tişt jê Tecrüba min a zindanê min daxist. A min xwe. Yani me gelekî lêdan xwar. Gelekî yani yani hîn nîşanê lêdanê ser lingê me hene. Va 92 ava 2025 yani çiqas si sal e, si û sê sal e. Hîn nîşan ser lingê me hene. Yani cara piştê me tefandin, vemirandin. Gelek tişt me kirin yani. Yani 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 hema em nemirin. Îhanat û ew çi dixwazin îtîrafa tişta dixwazin. Ev îsqatatê zindana min min daxistine yani gelek ji wan daxiste zindanê. Kira îtarekî fermî. Erê. Wê çaxê bi rastî tiştekî yani yani tiştekî ecîb bû. Yani şanoyek sêr saet û werga li wek rehlakê em çûn me qedim kir me cîkî carekê zorava jî qedim kir. Şamê cîke cî Kurdan e jê dibên zorava. Me du sed maleke te erdek jêr çêkir yani da erd me jêr çêkir. Wê çaxê bekerî vîdeo hebûn. Ser vîdeo disecilandin. Bekerî vîdeo em lê digerin tune ye. Wê malê dayê wê malê wê malê dayê wê malê wê. Digeriya. Û vîdeo kirî dikin bi peran. Ne wek niha bû têxeniya tune bûn. Belê rast. Heta em em çûn kîjan ka vî bekere digo filan malê biriye. Em herin filan malê digo ya dî biriye. Belkî em du mehan bekera xwe digeriyan û bekere jî nisex ya dudibûn ya yek ne gelek bû. Yani ev delîle ku îqbaleke mezin ser hebû. Milet yani gelekî pê dihate girêdan. Yani derecake mesela îdna ku ez wira derbas bûm alemê ez nas dikirim. Yani belkî hineka carne defterê xwe dane min digot mamoste ji me re biweqe. Giha vê hedê jî. A bi rastî yani. Ew qasa milet me dihate girêdan. Wê çaxê umûrê fennî yani milet ehmî nedayî. Niha tu zanî meselê ku bû salê kê ronahî hebê, kê mesela muzîk hebê, kê Yani pişta me şanoya dayik pêşkêş kir. El um. Ew jî dayikeke Kurd e û zarokê xwe şehîd ketine û di vê mijarê de ew jî şanoya me pêşkêş kir. Di Kobanê tê bîra min e me skêçek bi navê Helebce pêşkêş kir. Skeç bû ne şano bû. Yani bê bê senaryo. Masiratê sewtî wî tir tesîr kirin. Ew ew jî bandorê xwe gelekî li milet hebû yani milet. Tecrüba Amedê tecrübake kin bû yani. Yani koçberiya me gişkî çar meh bûn. Em çûn û tu zanî pêşî yek derdê xwe dikeve û mal û zehmet e û tu ji dewleteke çûye dewleteke yani gelekî zehmet bû. Lê dîsa em gihane cîkî hinekî rehet bû. Piştî demekê taban demekê rehet bû me me zarokê xwe wê derê perwerdeyê şanoyê dikir. Wa cî em tê de zarokê kobaniyan me me perwerdeyê şanoyê dikir. Yani em rûne me kar û xebatê xwe dikir. Û carekê jî me wek şanoyeke biçûk ji wan re çêkir. Wek ino ji bo tecrîa wan ew tecrübe yani ew bû yani tecrübeke biçûk kin bû yani. Me şanogerê wir nas kirin, tecrübe mesela çawa, tecrübeyê xwe me didê hevdu. Di ewekê de li vir li li Qamişlo em bêjin meselen koma desteyê çandê heye. Em bo re hinekî şixuliyan. Du şano sê şano me bo re pişkir dema berî du sala teqrîben. Mamoste Abdimecîd û Mamoste Abcebar û Em vegerin mijarekî din. Pirtûkxana te li Kobanê hebû. Pirtûkxana Fendî. Çi hêviyê te hebûn, te pirtûkxanak ava kir, ew pirtûkxane li ku derê ma? Pirtûkxane esasî wê pirtûkxaneyê pirtûkxana bavê min bû. Yanî bavê min salên 50 de pirtûkxana xwe li Kobanê hebû. Di wexta dema hane ku karê siyasî dikir pirtûkxana xwe hebû di nîvî bajar de bû. Wê çaxê goreyê wî ji min re gotî got me pirtûkê bîtir ê Marksî danîn. Marksî Lênînî me danîn. Îtîbar ne me got berê destpêkê şûî bûn. Kitêb jî ê Kurdî belkî qedexe bûn jî yanî. Dema wehdê de Sûrî û Misir erê na got me bîtir wek wî ji min re gotî. Min pirtûkxane nedît. Yani ê wî salê 50 de ez 72 dime. Wek wî ji min re gotî got me pirtûkxane vekir ku em yanî pirtûka bifiroşin bila ji bo zana bê. Tu zanî rejîm nahêle yani rejîmên erebî nahêlin tiştê wan. Yani pirtûk û xelk werê bixwîne û xelk zana bê. Got midayeqa ji me re çêkirin û derfet jî tune bû. Ew yekî bûn yani ew Osmanî Şêx Xidir em jê vê ku ew jî yekî komünîstî kevin e şûekî kevin e Kobanî. Ew çûye rehmetê. Got me vekir got derfet tune me nikaw berdewam bikira. Got me pişt ra girt. Ê wexta ku cem min derfet çêbû piştî şoreşa Rojava û heriyet çêbû û azadî çêbû yanî min got çima ez xewnê bavê xwe venagerînim. Û xanê me jî hebû yanî ne ne kirî ew ji xwe me bajar in yanî Kobanê. Em me re bû pirtûkxana bavê xwe piştî 6 salî vegerand. Te ji nifre nû Piştî 6 salî erê. Îcar ya wî mesela kitêbê erebî bi zimanê erebî bûn, kitêbê marksî bûn êm min kitêb anî bi pênc zimanan. Çar pênc zimanan. Bi kurdî û bi erebî û bi tirkî, îngilîzî û fransî kitêb cem hebûn. Îngilîzî û fransî zanî kêm yanî kêm in diçûn yani milet were bikirê. Du say ê xortê munezemata hebûn hebûn dihatin dikirîn. Bîtir me terkîz kir serê kurdî. Yanî wêjeyê kurdî vegerê milet bixwîne mesela û û rastî gelekî baş bû. Yani nivîskarê tu dixwazî têkiliyê xwe min re çêkirin em sere pirtûka bişînin û tu çawa dikî bike û yani tercîh hebû yani. Yani me bi kê re digot em pirtûkxanekê vekin bi me dikin yani. Yani kî kê pirtûka bikirê û kî bixwînê. Na ê min bawerî me hebû ino hinek dixwînin yani. Erê hema belkî ne me li nîş naxwînin lê hema hinek hene dixwînin. Û bi rastî wextan vekir ew şerîhê milet ê dixwînê min nas kirin. Berê min hinek nas kirin hinek nas nekirin. Min nas kirin ku kî kî dixwînê dihatin jî û diecibandin jî û dikirin jî û yanî xweş bû yanî. Yanî di wir de tiştek mulaheze kir bîtir ê dixwînin keçik bûn. Yani nisbê keçikan jî xorta bêtir bû. Rast. Va jî tiştekî yani milfit bû ji min re. Rast. Yani dikarî bêjî 70% bêtir bû. Rast. Ji bo ez ew nekin yani 70 illa hebû. Yani 70 li hember 30. Rast. No keçik tên di yani ê zanîngehê ne ê dibistanan tên kitêbê seqafî dikirin dibine malê dikirin û dixwînin yani. Û tê bê filan kitêbê bide me. Zane hatî çi dixwaze ye. Filan nivîskara. Û carna hinek tune bûn digot ji me re ile bîne. Yani û we çiqe belkî çend caran em çûn ser televîzyonê me fikra tarih dikirin. Yani ji bo çi yek kitêba nekirê. Yani va pera hey diçê û diçê. Yani tu rojê em bêjin niha mesela bi perî niha em ê her zarokek 5000 dibe. Va pera çû, hey çû, navegirê. Çû ya çokolata dikirê ya biskewîta dikirê. Va 5000 10,000 balîkî de Serê heyvê her jê re pirtûkekê bikire. Ew pirtûka heyv heyv di pirtûkxana malê keve, hêda hêda pirtûkxana mezin dibe. Pirtûkxana di mala de hebe jî illa xwendin çê dibe. Belkî yek sedî sed naxwîne, hema wê bixwîne. Wê bav bixwîne, wê dê bixwîne, wê keçik xort bixwîne. Yanî giş berde menzara xwe dîsa xweş e. Îcar di pirtûkxana me de carna terayê fişêr bûn. Yanî rastî tişt hene ne ne tabiî ne, ne normal. Yek jê di şerê Serîkanê de, di dema şerê Serîkanê de Kobanî jî kete xeterî wê fetrê. Yani dema ke belkî milet nêvî xwe êvaran ne li Kobanî bûn, bi ro dihatin Kobanî. Yani diçûn dihatin gundan û zanî tevlihevî şer û zanî çawa. Ez jî dihatim, ez kê kura herim, çûm mekteba xwe, kura herim. Û diniştim. Ê mefrûd e dinya şer e û ew ew yanî. Me kî were pirtûkekê bikire? Xortek hat got merhaba ji te re got merhaba. Kete nê pirtûkan. Tu dibê qey tiştek tune. Tu dibê qey em li Parîsê ne û ez wayê seqafî ne û wilo kete hundir. Belkî pêş pirtûka xwe ecewandin. Û çi qasî heqê wan wê çiqas çi bû perê xwe ji dan. Got mamoste ji kerema te nas dikim bes ne zêde yanî. Yani tu nasî zêde pê bes yani berê hatî kitêb kirîne. Bes wê demê de enekî xerîb e yanî. Got mamoste yanî biborîn yanî ba pirtûka dikî çi bikî dinya û ye. Got ya xî em em diçin deverekê got melel me re çêdibe. Rast. Em bixwin. Rast. Yani mezin di nîvî şer de dixwînê. Ji xwendinê qut Î dixwaze bixwînê. Xwendin dermanê her tişî ye. Tu aciz dibî bixwîne, ew bena te ferah. Te kêfxweş jî bixwîne, tê ew bî, xweş bî. Te yani xwendin dermanê her tişî ye. Zanebûna te çê dibe, tu tişta nas kî, tu nivîskara nas kî, tu tu çîrokên din zanî, tu yani ez waqê însana din zanî. Mesela helbestekê bixwînî ne melûme ye, lê hema tu zewqê wî helbestvanî tu his dikî ji xwe re. Ku çi fikiriye ye. Yani te helbesteke Babilo Neyro da niha bixwîne mesela. Erê wqa sal derbas bûye. Bes ya helbestvanek hebûye. Roj Emrîkaya wê çaxê mesela va helbesta nivîsandiye. Tu bêtir ew dibî yanî. Tu xewnê wî helbestvanî te dikevî xewnê wî yanî. Rastî ew jî pirsek bû yanî hîn xwendin di civakê di cih xwe digirê yan nagirê te bersivek da bêyî ku ez wê pirsê bikim. Tu îro wek wêneya ji çanda kurdî re di civaka îro de yanî tu çawa dibînî? Wilo wek nerînekê ser çanda kurdî. Xwedê çanda kurdî ye niha berê xwendin hebû çapkirin tune bû. Niha tersî wê. Çapkirin heye xwendin kêm. Yanî tu niha mesela sal bi sal ew qas pirtûk çap dibe. Bes xwendin zeyîf e. Îcar baya li astî wê sekinê, li astî nivîskara sekinê. Ew ê dilnivîsînin. Heta çi astê ne, çima nikarin xwe xwe bi dilê xwendevan gihînin. Ew jî bandor dike. Ev jî bandora esasî ev e. Yani hemû tişt, heta xîlafê wê, heta şeklî tîba, heta tişt gişî. Ev musabeqatê çê dibin yanî tu dihesî ino bûye wek mesela ew xelatê mesela didin. Eceb li cem me waye, eceb wilo ye nizam. Yani tu dihesî hema hema wek çikolata bela dikine xelkê yani. Yani hinekî we ewa xwe kêm bûye yani. Yani tê bîra min e carekê me festîvala helbesta Kurdî me li Helebê çê kir, di qeboyekî de me çê kir, dizî wê çaxê diya ciwan rehmetî me teklîf kir. Ez komîteya amdekar bûm wê çaxê. Ya wê çaxê dinya xerab bû. Yani diya ciwan şamê hatiye û me teklîf kiriye û zam çi yani ew ke xwe hebû yani. Niha çapkirin heye ema xwendin qels e. Rast. Yani ku bêtir bêtir meseleyê ku çapkirinê de hinekî baş e yani di îtarê am de çapkirin baş e bira hebe. Bira pirtûkê me gelek lê hema te dihesî hema bûye karê her kesî hema. Hema çap dibe. Ev jî xeteriyeke ser wêje. Erê. Em vegerin şano. Heta çi astê şano dikare pirsgirêka Kurdî bide naskirin? Yanî wek tarîfekê ji pirsgirêka Kurdî ji bo derdor bide naskirin, bide xuyanîkirin, asta wêjeya Kurdî bêtir li pêş xîne. Xwe şano niha niha me got şano şano ê wehîd di wêje de ku him wêje ye him fen e him huner e. Yani şano wextê nivîsî nivîsandiye li ser wêje tê hesêbkirin. Dema hîn kitêb e, dema hîn pirtûk e. Wexta tê lîstin dibe huner. Yani va yek ji taybetmendî şanoyê ye. Şano wek min got, şano edatê guhertinê mêjî însanan şano ye. Û û taybetmendiyê xwe jî tekliyê te bi bi milet re 100% e. Hem be yanî rû bi rû ye. Niha careke yekî siwalek min pirsî, semînerek min çêkir. Got çi ferqa şanoyekê em bibînin û em televîzyonê de lê binêrin. Min got zanî ferq çi ye, got çi ye? Min got wexta Xelîl Xemgîn bekerê gudarî kî û Xelîl Xemgîn pêş te be. Çiqas ferqê ye? Ya Şivan Perwer ya kesî din mesela. Ferqa xwe ev e. Yani şanoyê de tu nikanî şaş bibî. Yani hunermendî şanoyê yê gelekî qewîn bê. Pirsekê şaş bî belkî şanoyê gişî bikuje. Yekê zêde bî jî, yekê kêm bî jî, yekê ew bikî. Û kêm û zêde got jî kê haş xwe hebî, karibî, karibî tewîd bikî. Karibî vegir yanî bandorê li hevalê xwe nekî. Dema tu şaş dibî, hevalê te jî li hember te şaş dibî. Tu ji bîr dikî ew ya dile bike. Erê. Di dîrokê mileta de şano roleke mezin dilîst yanî. Dîrokê her miletî de. Yani duwel hebûn nivîskarê xwe şanoyê bûne dawî bûne serokê wa dewletana. Yani hingî bandorê şanoyê li li civakê hebûn, gelek dewlet hebûn şanoger bûn pişta bûn serokê wa dewletana. Ez bawerim ê Çekoslovakya wilo bû. Yani li cem me wê giringiyê nadine şanoyê. Em wê giringiyê bi şanoyê din niha bira şano hebe. Bira belkî bi astekî ne bilind bê jî. Carne astekî neyê bilind bê. Şano di di hedîqakê de pêşkêş bike. Ne ne şano rengê xwe gelek in yani. Yani romanan mesela em bê Yunanan şanoyê dairî hebû. Dairî. Û dairîye alem dore kom. Şanoyê kevin hebûn îstîmrar dikir bi salan. Çiqas zeman û mekanî ne muheded bû. Ê me niha li vir ê ez milahaze dikim şano kirine îtarî wê salê. Ev jî şaş e. Her niha şanoyê mala heye. Şanoyê mala heye. Malekê de şanoyê çê dikin. 10-15 însan yek serî xwe dora derdixe, yek dora derdixe, ji xwe dinêrin. Cumhur di qulzikê derya de dinêrin. Ev taybetme ya malê ye. Ê hedîqa heye. Hedîqê carekê bana haretê kin. Zarok marokê haretê bira werin, bira bin şano heye, dinyayê heye. Ê em bêje ê çand hunerê ew jî lazim e. Ew jî ê festîvalan in, ê astî bilind ji ji hunerê ew jî lazim e. Bes bira nekeve wî îtarî tenê. Yani bira şanoya gel bê. Ne şanoya çendeke wala em dinêrin wala şanoya nexweş e. Mesela trîbol û çi kiriye. Erê ew jî cihê xwe hene. Bes bira şano xwe berdê nav hinavê gel. Ev ji piranî wê hineke xweş derkevne. Hineke em bê çi pispor derkevne. Ku piranî çê nebe ê pispor jî dernakevin. Yani münasebet ne hene vay heda teqrîben halata gişa hene. Du mehan carekê, sê mehan carekê werin şayeke biçûk çêkin. Şanoyekê, di stranan yani karin çalakîne wilo bikin. Çand hunerê belkî alem kişt pê nabîsê. Ez carna mufacaet bim çalakiyeke çand hunerê em pê nebîstiye. Ema her demakî komînê hareta hene bena zimîn ji wan re. Du strana, sê helbestan şanoyekê. Yani di saeteke ew mileta çalakî dibin, milet xweş dibe, berbehev tê, neşateke, yani neşateke haretê, neşateke civakê yani. Me kirî îtarî bes ê çand hunerê ev jî yekî ew e. Ew şano ê niqadan û ê fen û ew ê ne ne her tişt e yani. Ne her tişt e. Divê xwe berdê nav henavê civatê. Rast dibêjin xwe te behsa alîkariyê û destekdayînê kir ji bo şanoyê Kurdî. Demê berê wextê ew kar û xebatê ku we derbarê şano dikir partiyên wê demê gelo te alîkarî dikirin yan ti kes hebûn meselen ji bo we yanî niha te behs kir te got me kiriya çûna Şamê ji bo şanoyekê mer tune bû yanî. Îro dema rêveberiya xweser dijî gelo ti destekdayîn heye alîkarî heye tiştek ji bo şano nerînê wen çi ne pêşniyarê we çi ne? Bi Xwedê berê ne min got berê ew ew yanî ew derfetana belkî cem partiyê jî tune bû. Ne ku partiya nezda te. Cem partiyê jî tune bû. Partiyê me tiştê xwe tune bûn yani. Tenê ew xûngermiya hebû. A. Niha mefrûd e hebe yani û heye jî. Bes ji bo çi şanoyê re tiştek yanî em bên mesela tiştek ji wan re naxisînin ev jî pirsgirêkek e. Yani mesela em du salan li vir ê ew ê şixuliyan ê desteyê çandê tu derfetî wayî qewîn tune bû yani. Heta carekê min misxere kirin me şanoyek li ciyê wê çêkir li baxçeyê xwendinê erdek min li wir çêkir. Me perdak bi bi xelfiya şanoyê xistiye me hene kir min got wallah min got şanoya me di fira Filistîn de çêkirî perda min ji vê xweşiktir bû. Me di fira Filistîn de şano çêkir. Yani min got perda min ji vê xweşiktir bû. Baba jê ne xweşiktir bû lê hema yani Yani tê wê manê. Tê wê manê yani maqul em perdakê tîn ne ne û tikiriye ne kewî kiriye yani û ne dûze û ne jê yani ev fiqra ji bo çi yani em bûne rêveberî û berê tiştek berê çû. Berê wa wa pêvanan xweş bû dîsa xweş bû. Ew ew çû ana der merhelê din va ew ê qonaxê were dibê em ji vê meselê mestir bin yanî. Yani mesela hineka bibînin muxtesin bi îdaa pê zanibin. Na mesela yek jî ez ku ez kê şanoyeke bişixulim ez îdaa nizanim. Yekî digerim kes tune. Ku tê jî dixebisîne yani ew dike. Bi kêfa yekî nake. Ji ber kes ne muxtes e. Karin herin deverine perwerdan çêkin, perwerdê mesela ê ê ronahî, ê muzîkê, ê ew ê ku çawa texsîs dibe yani şano çawa faydê ji ronahî dibîne, ji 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 muzîka muesir dibîne, ji xelfî wê dibîne. Yani alemên ha sînema kirine hundir şano. Yani şaşê xelfî carne tewzîf dibe ji bo şanoyê. Wan bi awakî xweş. Helbet ew îmkaner ekîb me re tune ne îhane zêde. Yani em Ewropa dibîsin mesela şanoyek çêdibe hespan dadixin ser şanogehê. Hespan dadixin ser dîkê. Helbet em wê nikarin. Lê hema dibe kêmanî tişt nehebin yani. Tişt nehebin hema hema 50% hebe. Mo hinek muxtasîn. Wa muxtasîna jî tikî derfet ne wan diye. Yani nema xel belaş şixule ye. Kes belaş naşixule. Xasta nîhane muxtas ê xwendî belaş naşixulin. Belkî ez te belaş bişixulin. Hinek hene belaş naşixulin yani. Belê rast e mamoste piştî ew qeys salên borî ew qeys xebatê derbarê şano de wekirî îro wek şîret wek nerîn ji bo şagirtên nû lîstikvanên nû kesên ku nû şano dinivîsînin hûn çi dibêjin dikarin ji bo wan bêjin wek nameya te yî dawî. Bi Xwedê wek mesela ku me ji şano jiyan çêkirî. Dibe yek ji nifşên ne ji çûkî da fêrî şanoyê bin. Şano bûye ilim. Nema mesela bûye mewhêbe tenê. Bûye ilim. Yanî em ê dikê şanoyê em bê 12 metr. Em wilo bêjin. 12 metr wextê tu bangê yekî dikî, gazî yekî dikî, tu dibêjî meselen elo. Mumkin e di şanoyê da ev sed metrî ji te dûr e. Yani muxric wilo qest dike. Ku tu ban dikî elo Yani bi mana metroke. Law alo bû 5 metr. Alo bû 15. Ha alo yani معناتها belki li ber te ye jî har pî xuya dike. Bes ke temaşevan fêm bike yani Dûrî di senaryo da ev 100 metroyî dûr e. Rast. Yani her tiştekî wilo ev tiştî deqîq yani tefasîlê Pîvanên şano. temsîlê ev na dibe şanoger zanibe. Na gelek festîvala em hazir bin tişt nehene besît hene yani esas yani şanogerin jî nerêkî piştê xwe mileta kiriye. Ew çênabe lîstikvan piştê xwe mileta kir. Piştê xwe temaşevana da kir. Yani dibêjin hinek dibêjin çima? Ya bêm niha dibe yek li pêşiya te bê. Tu pê re deng bikî, piştê te pê de bê. Dibê na. Ê tamam. Şano jî waye. İlle ku tu qest bikî. İlle ku te rêber te re bêje pişta xwe bidî. Tiştekî wî manake wî tê de heye. Ah, ew çikî dî ye. Wek jiyanê de tu dixwazî pişta xwe bêkirî, tu naxwazî tu bê here mesela. Naxwazî cem te bê. İlle bi qesd bê. Yani gelek şanoyan em dinêrin yek pişta xwe lîstikvan piştê xwe daye temaşevanan. Ku em di ji bingehê de lîstikvanê xwe çê nekin wek wek avahiyekê. Ku te esasî wê çê nekir wê xerab bê. Çend av xwe rakî wê xerab bê. Em hêvî ne îmkanê me hene, derfetê me hene. Yani em karin tişta bikin. Tevî va astengiya gişkî jî em karin tiştî bikin. Em bi hêvî ne va yê kesê ser sekirin va gotina bibîsin. Em hinekî şanogeran destek bikin ku ew jî karin karî bikin. Û şano xwe berdê nav millet. Ne tenê di salata de bimîne. Erê, salata jî muhim e. Hedayê hene, rehlat hene û hene. Yani bira xwe berdê nav millet. Bira donar yekî de dibê şano hinek hene nizanin. Dibê şano çi ye? Navê wê jî nizanin. Dibê ya stran me bîskine, me helbest bîskine, me şano çi ye? Ile tu bi erebî jê re bêjî mesreh mesela. Na. Bira bi kêmanî navê şanoyê zanibî. Rast. Erê. Belê mamoste gelek spas got te derfetek da me, te wextê xwe da me got em bibin mêvanê te. Rastî em pir kêfxweş bûn ku me tu jî nas kir, kar û xebatê te me bi temaşevanan da naskirin. Hêviya ku ew tişta te dibêjî pêk bê, ew destekdayîn jî çêbibe. Gelek spas carek din. Em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Saeta we xweş bê. Em gişt mîzban û mezvanê hev din e. Kes ne ew e. Xêr hatin tu û ekîpa te temamî. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja em îro gihiştin dawiya xeleka xwe, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.